Di vê dome Rêveberiya Pirtûkxaneya Amara me ev cih di yekê mehê 11 2018 vekir. Ji xwe pirtûkên vê pirtûkxaneyê em bibin nêzîkî 10,000 pirtûk heye. Em bêjin nav ne pirtûk yanî bi hejmar gelek in. Li vê pirtûkxaneyê cihek ji bo xwendekara heye kesê ku dixwaze bixwîne. Ji xwe ev cih yanî armanca me yekemîn ji vekirinê wê Kam çandê xwendinê nûjen bikin, kam cihekî ji bo rewşenbîr kesê wisa museqef em dibêjin jê re em peyda bikin. Zaten ev cih di saet nehê sibehê de vedibe heya saet çar pêncê îvarê demê zivistanê de heya heştê îvarê di demê havînê de. Me wek behsê pirtûka kir di hejmar de 10,000 e ema gelek beşên wê hene wek em bêjin beşê helbest, beşê roman, beşê dîrok, erdenîgarî, pirtûkên hiqûqî em bêjin bi her du zimanê, zimanê erebî û zimanê kurdî û tu zimanên din jî tê de dibînê wek îngilîzî, frensî ema bi hejmarên pirtûkên kêm. Zimanê tirkî jî li ba me tê dîtin. Erê ev cih di bin sîwana Komîteya Edebiyata hat vekirin û ji xwe yanî a niha jî em li ser dixebitin. Pirtûkê ku em dînin em bêjin ji gelek cîhatê yanî em bêjin meselen weke bajar ji Şam, ji Libnan, ji Misrê, ji dewletên derve meselen ji Bakurî Kurdistan, ji Başûrî Kurdistan, Ji Rojhilatê Kurdistanê yanî em bêjin ji hemû dero tê. Armanca me sereke me got yek em çandê xwe diriyê nûjen bikin ya didî jî kam jikî ji bo rewşenbîr kesên wisa zane em cihekî ji wan re peyda bikin wek malek biçûk. Wellahî na hejmarê kesên niha yê ciwan e yê derbasî emar dibin baş e. Yanî ruxmî ku di demek berê de me tengasî dikişand di vê mijarê de yanî me kes nedidît wisa wek dibê Di temenê biçûk de bihatana bixwendine lê aniha hene. Yani hejmarek baş hene û temenê biçûk jî hene. Em bêjin temenê 11 salî heya 15 salî jî tên dîtin li vê derê. Bes ew wê hejmarê gelek tune ye ji ber ku te dîtiye ciwan her bi înternet meşgûl in, her yanî balê wana ne li ser pirtûk e, ne li ser xwendiniyê ye. Îcar hejmarê wana kêm e. Em bêjin hejmarê kesê mezin bi emir zêdetir e. Yanî corî sihî tu pir dibînê. Ema jêrî wê kêm e. Wek yanî em dizanin ji bo ku em civakekê bi ser xînin gerek destpêkê em însanên zane bin. Zanebîn jî yanî ekîd wisa ji valahiyê natê. Yekemîn mijarê me pirtûk e. Ya duyemîn zaten îhtîkak bi civakê ye. Fa yanî ez wek dibînim kesê ku Bixwaze bê pêş keve pêwîst e yanî berê xwe bide pirtûka. Ji xwe me aniha me projeyê xwe fere kiriye. Me beşek ji pirtûkxaneyê me li Sûka Jinê vekiriye. Ji xwe ew beş jî ne tenê pirtûk in, ew beş qirtasiyê jî yanî îhtiyacê xwendekar çi ye? Pirtûk û pênûs e. Fe ji bo ku hevdu temam bikin me li wê derê vekiriye û demek bê de jî înşallah em ê cîkî din vekin. Yanî projeyê me li vê derê nasekine. Ji xwe me Reqayê vekir. Berî vê bi du roja me cihek xwe nû li Reqa vekir. Ew vê re dibêjin Pirtûkxaneya Bor Seîd. Pirtûkxaneyê herî kevn di Reqa de ye. Me a niha nûjen kir di bin sîwana Pirtûkxaneya Amara de me ji nû ve vekir, me pirtûk bêrin jê re. Wek dibe me nûkirinek ji pirtûkxaneyê Bûrseîd re kir. Hêviyê min ji bo ku hemû kesên me guhdar dikin berê xwe bidin Amara ev cih ji bo we hatiye çêkirin. Yani ji bo civakek bi ser keve pêwîst e bixwîne. Felewma jî hêviya me yekemîn û yê dawî jî ku em hemû kesên ku me guhdar dikin em li vê derê bibînin.